Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên delal, xuşk û birayên bi qîmet. Xwedayê Teala di Qur'anê de gelek ayetên duayê ji me re şandine. Pir însan hene nizanin dua bikin. Midiyekî gundiyê me digo bi camiya xeybiya, bi camiya domê, bi camiya anzarê ya Rabbi te qebûl bikî. Navê camiya digo jî witî ev ji duayê. Ez melame ez jî nizanim dua bikim. Lewra duayê herî qenc Xwedayê Teala kiriye. Ji wî ez ê zaman zaman ji we hin ayetên dua bixûnim, em ê bevdûra şirove bikin. İnşallah wê fayda wê hebe ji me re jî ji we re jî. Sûre Ali İmran ayeta 16 da Xwedayê Teala dibêje Rabbena innena amenna feğfir lena zunubena ve qina azaben nar. Ey Rabbi me, ey Xwedayê me iman aniye, me iman bi te aniye yani. Belê bêşibhe me amenna, me iman bi te aniye, feğfir lena ya Rabbi tu biğefirnî ji me re zunûbena gunahên me. Gunehkarin. Ma ji pêxembera bêtir însanên bêxeta hene? Na. Em giş xeta dikin. Ama hindik, ama pir. Ama piçûk, ama mezin. Yani illa xeta ji me sadir dibe. Watê ku xeta ji me sadir dibe gerekî em ji bona efûkirina wan xetayê xwe, wan gunehê xwe berê xwe bidin Xwedê bên ya Rabbî belê me xeta kirî lê me bi te îman haniyatî tu gunahê me biğefirînî ve qîna azaben nar tu hewza me ji agirê cehennemê bikî. Tu hewza me ji ezabê agir bikî ya Rabbî. Merî gere vî duayê hanê bike belkî Xwedayê Teala jî duayê me re qebûl dibe. Em bên çi pekî me îman hanî yanî ça me îman hanî. Rabbena innena amenna ya Rabbi me bêşibe îman hanîye manawî yani ya Rabbi me wisa bi te îman hanîye Xaliq tu ye, tu tenê. Ji te zêtir xwedakî din tu neye. Emr û hukm jî ê te ye. Kanûn û nîzam ê te ye. Gotin ya te ye. Tu çi bêjî, te çi gotibe, te çi ji pêxembera re şandibe ew rast e. Me îman pê haniyatî. Qedênekê bêjin evvela 1500 sal berê bi hukmê 1500 sal berê meriv niha nikare hukm bikin. Manaviya çi ye? Belkî pir insana fehm nakin. Manav yani duya hukm Kur'an 1500 sal berê nazil bûye. Yani bi hukmê Kur'anê merî nikare hukm bike. Bi hukmê kê dike? Bi hukmê Beyefendî. Ma tu ji Xwedê çêtir dizanî. Yani tu dibê temam ya Rabbi mi te îman hanîye cemaata rûpinê Kur'an dixwînî, çi camîdan mêşkî Kur'an dixwînî. û tu dibêjî ya Rabbi îşê te bi dünyayê tu ne, karê te ji karê min û îdarê tu ne, ez çawa bixwazim ez ê wisa îdare bikim, dilê min çawa bixwaze ez ê wisa qanûn û nîzama derxim, tu ji xwe re li esmana bîşê te li erdê tu ne. Hukmê te em nikarin pê hukm bikin, lewra hukmê te cem me pir mexbûl nine, bi gorî ërf û adetê niha, bi gorî mexlûqê niha, bi gorî zemanê niha, em ê kanûn û nîzama çêkin pê hukm bikin. Ev ya dibe îman tu Xwedê. Hem tu dibê ya Rabbî me bi te îman haniye, hem jî hukmê Xwedayê Teala dişînin tu pê hukm nakî. Vaya nabîman. İnsanekî ji destî wî were bikaribe bike. Ha bi zor tiştek bibine kirin tiştek dinê. İnsanekî hukm destî wî dawe bikaribe bi hukmê Xwedê hukm bike û ew insana bêje min îman hanî dereva dike di serê Sûreyê Beqere da ayeta 6 da qasîdê bîra me dibêje çi dibêje innellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzîrhum la yu'minûn û ayeta 8 da jî Xwedê dibêje ve minen nâsî men yekûlu âmennâ billâhi vel yevmil âxiri ve ma hum bimü'minin. İnsana gelekî kes hene dibêjin me îman bi Xwedê bi axirêtê henî feqet îmana wan tune ye. Ha watê tu dibêjî ya Rabbî innena âmennâ ya Rabbî bêşive me îman bi te haniye tu
تو گره حکم خدای تعالی قبول بکی تو سر حکم خدای رو حکم کدنی چه نکی او جاش تاج گونه کی صادر به ام انسان یعنی خطا کی بکی فرض گمشته چوبه یا تا غیبت یکی کرد یا تو یکی تحقارت کرد بیشن یا به شاشتی تا که حرام خاریه توی چی بکی توی جوان واناش توبه بکی اما شبیر نکرد تام گره تو خدای باور بی توی جوان واناش توبه بکی و دعا بکیش خدای تعالی شبو خاطر تبغفرین عفو مغفرت بکی یا ربی تو متابع عفو مغفرت بکی یا رب العالمین تو گناه ما ببخشینی تو حوض ما جهنم بکی آمین